Wezîrê Derve yê Amerîka Mike Pompeo şîretvana Serok Ivanka Trump raporta salane ya Wezareta Derve ya Amerîka li ser bazirganiya bi mirovan belav kirin. Pompeo rewşa xirab ya li Myanmar ku berê bi navê Burma bû anî ber çav. Li başûrê Rojhilatê Asyayê yekîneyên leşkerê Burmî û li herêmên din weke Rakhîna sedhezaran xelkê Rohingya û kesên ji nejadên din ji cihên wan derkirine. Zorî li wan tê kirin, hind ji leşkerên Burmî zarokan bi zorî diben leşkeriyê û xurt û zelaman bi zorî kar bi wan diden kirin. Pompeo her wiha Lîbya, Korya Bakur û Îran wekî xirabtirîn gunehkar bi nav kir. Wî got, li şûna ku Îran sûcdarên qaçaxçiyê ceza bike, ew qurbaniyan ceza dike. Francisca Awa Mbuli. Francisco Awa Mbuli ku ji Kamerûn e, yek ji 10 kesa bû ku xelat wergirtin ji ber lehengbûna wan di karê dijî bazirganiya bi mirovan. When I arrived the Gulf Cooperation Council, Dema ku ez hatim civaka hevkariyên Kendavê, karek nebû bo fêrkirina Îngilîziyê. Ez wekû kole bi kar anîm. Ji bilî danûstandinên nemirovane û destdirêjiya seksî ez tiştkî fêr nebûm. Dema min gote wan min divêt ez vegerime malê, ewan gote min tu 3000 dolara deyndar ê, pêwîst e vî dirafî bidey û bîtaqa xwe jî bi xwe bikirî. Ev derew bû. Niha, Francisca programên taybet li Kamerûn birêve dibe da ku di rêya aboriyê de hêzê bide jinên ku qurbaniyên bazirganiya bi mirova bûn. Beşdarekê din ku heman xelat wergirt, got ku her kesek dikare roleka girîng bilîze ji bo şerê dijî bazirganiya bi mirovan. Many cases I found that Di gelek keysan de bo me ron bû kompaniyan dest hebûn di bazirganiya mirovan de. Ji ber vê çendê em dikarîn givaşê li ser kompaniyan danîn bi gotina nebû kirîna alavên kompaniyên bi van karên neqanûnî radibin. Kim Jong-chul rewşa xirab ya karkerên Korya Başûr anî berçav, bi taybet rewşa masîgiran yên li wir kar dikin.